Silav temaşevanên hêja, mêvanê me parêzer û hiqûqnas Mihemed Emîn Axtar e ku demekî dirêj e di vî warî de kar û baran dike. Em ê li gel mamoste Mihemed Emîn di dîroka Tirkiyeyê de xweparastina bi zimanê kurdî di dadgehên Tirkiyeyê de, di mehkemeyên Tirkiyeyê de xweparastina bi zimanê kurdî li ser vê mijarê îro hinekê sohbet bikin. Mamoste ser serê min ser çavên min re hatî. Gelek şad im tu mêvanê me yî li dîwana me yî ku te em neşikandin, spasiyê xwe dibêjim. Di destpêkê de ez dixwazim mamoste Mihemed Emîn bi çend peyvan bi temaşevanên me bidim nasîn, hema tu çend deqîqe behsa xwe bikî û piştre em behsa mijara xwe bikin. Ez di wî bajarê me, ez Amedê me, lê belê min zanîngeha Stenbolê xwend. Sala 86 a de, 1986 de ez mezûn bûm. Piştî 87 a niha heta niha ez parêzertî dikim. Gelek saziyên sivîl da min cî girt. Bi rêveberiya baroyê da min gel cî girt. 1992 heta 2001 ez bawer im. 2008 heta 2012 di çar salî min serokatiya baroyê kir. Hê jî saziyê sivîl de cî digirim û min karûbarê xwe bi zêdetî ez ew kê dikim ya parêzertî dikim. Ji ber wî cîkî neka dizim çi partîkî siyasî de min cî negirtiye. Ew ya ew kê tercîhka min a taybet e. Ji ber wê yekê Kurd li ku dirê bin tadil Kurd Kurdekî bibe û ez pê bihesim zanibim ji destê min bê ez alîkarê Kurd bi terefê xwe bî avê dikirim. Nêrîna min bî avê, destûra min jî ew e. Yanî yek zilmekî Kurdekî bû, cîkî bû, dewletiya cîkî kesê neke xwe ji destê min bê ez ê alîkarê wî bim. Saeta te xweş be mamoste. Mamoste em bi vî rengî dest pê bikin. Di mehkemeyên Tirkiyeyê de niha êdî yasayek heye û bi kurdî kesek bê girtin dikare xwe bi kurdî biparêze. Lê di dîrokê de dema em lê dinêrin ew kesê bi kurdî diaxivî jî ya dihate cezakirin û dihate lêdan û heta dihate kuştin jî. Di dadgehên Tirkiyeyê de kîngê dest pê kir xweparastina bi zimanê kurdî? Gelek rewşenbîrên ku vêga di jiyanê ne jî gelek ji wan di destpêkê de axivîne li hember mehkemeyê, li hember hakim bi kurdî axivîne. Em ji dîrokê ve dest pê bikin û werin mamoste. Rastî dixwazî em yekî paş werin bo çi ye? Sebebê ziman û xweparastina bi zimanê xwe û berteka dewletê li hember wê çima bertekî sert nîşan dide naxwaze kes bi zimanê kurdî parastina xwe bike. Em dizanin kî erkên dewletê hene yan ên yasayî em bêjin birêvebirî û darazî ya jî dadgeh. Ev ê ji desthilatdariyê tê yanî keva kesê ku desthilatdar be zimanê xwe ji wî hewl datîne. Ji ku desthilatdar li gor xwe zagon jê wî datîne hiqûq jê wî tayîn dike. Komara Tirkiyeyê jî piştî damezrandina wê di 1924 a de mekazagonkî qanûnkî esasî nû û qebûl kiriye. Li wê dirê tek zimanî qebûl kiriye. Yanî wekî dewletekî netew, dewletekî tirk, dewleteka tirka bi ya wî hatiye damezrandin, bi ya wî nediye. Desthilatdarî ya xwe gava ku ji alî dadgehê ve yanî darazî ve jî gava bi kar tîne, li gor zimanê xwe bi kar tîne. Lê belê di peymana ku Komara Tirkiyê hatiye avakirin yan Peymana Lozanê ku bingeha wê Peymana Lozanê, Peymana Lozanê jî dibêje kî xalek wê de dibêje kî hemwelatiyê Tirkiyê hemû di dadgehê de karin bi zimanê xwe biparêzin, parastina xwe bi zimanê xwe bikin. Lê belê ev xal ti carî bi kar nehatiye anîn. Kesî neaniye ew kê jî, nehatiniye ziman jî. Kurd jî bi xwe Ti carî bi tavrekî siyasî bi salan bi zimanê xwe parastina xwe nekirine. Yani dozên siyasî de jî nekirine. Em bêjin kî di dadgehê îstîklalê de jî nekirine. Di doza 49 de jî nehatiye kirin. Di salên hefteyê de jî nehatiye kirin. Salên heştê de jî heta salên notê. Lê belê çend kesê bi serê xwe, tavrê bi serê xwe hene. Yek jê ew tê digihîşt ez pê dizanim 1900 û piştî 1971 di doza Dedeqoyê de. Dedeqoy em bêjin şûbeyê wan ê ew kê hene, em bêjin doza ê Farqînê û Qozlux, Erxenî û Amed şûbeyê wan dozekî bi hev re tên dîtinê. Bi sedan kes tên darizandin. Gelek kes jî bi dehan kes jî girtî ne. Dadgeh ew ku dest pê dike, destpêkê de, dirûşmeyê de Pêşî kî hatiye nehatiye wê lêpirsînê dikin. Kesê ku tên sûcdarkirin wana kî girtî kî hazir be, parêzerê wan kî be, wana gerek tevek derbasî zabtê bibin. Gava di destpêkê de ku dipirsin kî kî di salonê de heye tune ye. Nava dixwînin. Her navek dibêje Ahmet, Ahmet bê li vir im. Yani Tirkî dibêje li vir im, navek dibêje. Te dibêje buradayim, ka bi Tirkî dibêje te. Ji para nava dengekî tê, ji nişka ve dengekî tê dibê ki ez li vir im, bi Kurdî. Ev ya gorbihişt Şerefettîn Kaya çend meh berê jê re dest da. Kekê Şeref di bîranîna xwe de dibêje, ew di wê dozê de parêzertî dike. Ku gava ji para dengekî ku hat ku ez li vir im, ku dadgeh ji cihê xwe ve yan dadwer ji cihê xwe ve ceniqî. Ku ew kî bû? Ew deng ji ku re hate? Ew deng ew zane, ew dadwer di wê fehmê de ye kî gava ku ew peyva ez li vir im, îtirazekî li hember desthilatdariya wan e. Bêya zane. Ji ber wê yekê jî li hember wê ji cihê xwe veceniqî ku ew kî bû. Ku paşê em nihêrtin, kesê ku wê dengî dide Mela Ebdulahê Timokê. Seydayê Mela Ebdulahê Timokî ku war bihîşt be, Xwedê rehma xwe lê bike, Seyda dibê ez li vir im. Çend cara got wê çend cara dubare dike. Dibê ez li vir im lo ez li vir im li vir, ha li vir im. Ev ya xuya dike kî Seydayê Mela Ebdula tavirekî siyasî dadiker. Di wê derê de dixwaze wî bavêjin, ji dadgehê bavêjin. Parêzer dikevin navberê, kesê neka dikevin navberê, dibên kî muwekîlê me bi zimanê tirkî nizane, tenê bi kurdî zane, bîha wî neyse dadgeh disekine. Lê berê xwe ya dike kî ew ro ya jî rokî şûn da. Kesê ku pê dihatin darizandin bi hev re di wê dadgehê de dihatin sûcdarkirin. Wek Mela Ebdila teva bi hev re bigotin ez li vir im, tavrekî nû bû. Gavkî nû bi date gotin. Îtiraz kî bû li hember desthilatdariya dewletê û ku bi destê dadgehê ku bi kar tane ser Kurdan. Yek jê ev e, yanî gava herî girîng gavekî pêşîn be, pêşî hatibe avêtin be, yekî pêşengî kiribe Seydayê Mela Ebdila. Lê berî wî jî, piştî wî jî gelê ku bi tirkî, ku tirkî nizanin, kesê ku bi tirkî nizanin, sirf ji bo ku dadgeh ji wan fehm bike, tercüman û wan hatiye tayînkirin. Ji xwe çîrokekî balkêş heye, meselekî balkêş e, di Dadgeha Îstîklalê de dozgerê wê, mudeyê umûmê wê, dozgerê wê Sureya Örgeevren di salê nêzî 58 ya 59 de di roportajekî dide rojnamekî, di wê rojnameyê de qala meselekî dike. Dibê rojekî xort, rojkî xortekî anî tember me. Xortekî çavreş wek bilingekê lê bi tirkî nizan. Dadgeh ji hol nav hev de şêwra xwe kirin gotin kî kesê ku bi zimanê tirkî nizan be wê çi feyde vê komelê jê bigire gotin û heq qerarê darvekirinê danîn. Wê demê Dadgeha Îstîklalê qerarê wan gava dat danîn qatî bûn û dat înfaz kirin. Roja dike înfaz dikin. Ew şev hûn di xewna xwe de nêzî derê çiyê Wakayî li qada Şêx Seîd li wê derê li otelkî dimam ku di xewna xwe de ku min dît ew xortê çavreş hat xewna min destê xwe kir gewriya min tînika min bifetsîne got te dizanibû kî ew neheq bûn te çima îtiraz nekir li hember wan bi neheqî we min darve kirî. Got vecenikî roja neka ku ez hatim dadgehê re got bû kî kesê ku bi tirkî nizane min wan darve bikin kes name li vê tirî. Yanî piranî kesek em darve bikin. Got ser wê ku me ser wê minaqeşekî kir çend roj şûnde got telgrafkê ji min re ji Anqerê hat. Got Ahmet Sureya Beg bi endamê dadgehê re hefte heştê nekin. Ez têm çavê te. Başvekîl Îsmet. Nêrî nebe rastî. Yanî çîrokê wa heye. Ji ber wê jî yanî gava ku kesê ku bi tirkî nizanbû ji bo wan tercûmana tê tayînkirin. Mexseda wê ne ku bi zimanê xwe parastin e. Mexseda wê ew e kesê ku tê sûcdarkirin ji wan agahî bigirin. Yani dadgeh fêr bibe. Ku armanc armanc ku parastina bi zimanê kurdî bûna, bi zimanê dayikê bûna, wê demê kesê ku ta bi zimanê tirkî dihatin guhdarîkirin, ger ew kesê ku bi tirkî nizane ji wê re hatine tercûmekirin jî. Ji bo darazin ji bo mehkemekî muhakemekî adîl bi wê îhtîyaç hebe. Em tên salê 80, heta salê 80 tiştek tune lê salê 80 de piştî 12 Îlonê darbekirina qanûnkî derxistin. Numarayê 2932 di wê zagonê de gotin kî ew dewletê ku Tirkiye wan qebûl kiriye, nas kiriye. Zimanê wan ê fermî yê yekemîn. Zêdî wan bi zimanekî axiftin, nivîs tev qedexe kiriye. Ku tu vana bi kar bînî tê cezakirin. Ji ber çi zimanê fermî yê yekemîn digotin? Gotin belkî Başûrê Kurdistanê wê demê yanî jî li Iraqê, Iraqê û Başûrê Kurdistanê wek federasyon kirin, zimanê kurdî li wê derê bibe zimanê fermî yê duyemîn. Yanî navê kurdî nehatiye gotin, bê nav kurdî hatiye qedexekirin. Ji xwe heya anka qabiliyetekî wan ê zêde heye qanûnnivîsên tirka da. Tu car navê kurda yan zimanê kurdî bi kar naynin di zagonê xwe de lê tê qedexekirin. Wiha bi qedexekirin. Navê me nehatiye gotin, navê zimanê me nehatiye gotin, navê axa me nehatiye gotin lê hatiye qedexekirin tê wiha. Ne gotina kurdî qedexe ye, ne gotina Kurdistan qedexe ye lê qedexe ye. Viya viya wekekî ye yanî Profesyonelî ye. Mühendisî ke Mühendisî civakî ye belê belê. Piştî wê Piştî vê zagonê di salên heşteyê de wê çaxê di girtîgeha Amedê de girtiye Mêhdî Zana dertê dadgehê sirf ji bo vê zagonê protestokirina wê bi zimanê kurdî parastin. Tavrekî şexsî ye ew jî eynî wek tavrê Mela Abdullah ye lê belê gafekî pêş daye. Mêhdî Zana temamî parastina xwe bi kurdî dide. Dadgeh jê re tercûman tayîn nake. Dadgeh ser wê tavra wî derheqê wî de îhtar dide, dozekî nû li wî vedibe, sirf got kurdî parastina xwe daye, ji wê jî ceza dixwe. Mêhdî Zana. Ji wê tê cezakirin. Piştî Mêhdî Zana ev mesele, ev mesela ku bi qanûn qedexekirina zimanê kurdî 1990 de li kongra Komela Mafê Mirova Kongra Giştî de gorbihîst Vedat Aydin li ser dikê axaftina xwe bi zimanê kurdî kir. Gelek kesa ku çepgir bûn jî goya goya mafperwer bûn jî gotin ki komele wî bi şixul bûye hatin. Gotin ki komele were girtinê ev axaftina bi zimanê kurdî ne baş bû. Ew tengasî derxe pêş. Lê belê hat fehmkirin ki rojekî şûnda ki Vedat Aydin piştî wê û kesê tercûme jê kiribû Ehmed Zekî Okçuoğlu jî tercûme kiribû her du jî hatin binçavkirin ewro. Her kes rojên lêka fehm kirin ki raya giştî bertekî nîşan da. Bi şeklekî çawa nîşan bi herêmî nîşan da. Got ki qedexekirina ziman karekî hovane ye. Jî. Ew kesê ku ewro di kongrê de ku navê xwe xwe çepgir dibînin, xwe mafperwer dibînin kî ku li hember axaftina Kekê Wedat ku kurdî kiribû li hember wî ku bertek nîşan hinek ji wan nîşan dabû, evana ji xwe fedî kirin. Yek jê jî kesê ku dîvanê terk kiribû halê çenek xwe pêş çend roj çûn da çû lêborîna xwest ku dixwazim parêzertiya te jî bikim. Kekê Wedat di wê dozê de Parêzerî wê yek jî jî ez bûm. Ez wê gelek kêfxweş im ki ku kesekî wiha mirovkî ava lehengekî kurd dostaniya wî û parêzertiya wî ji me kiriye. Gelek kes bûn, me bawer im nêzî 100 parêzerî em ketin dozê. Wê çav em gelek ciwan bûn yanî. Ana jî ciwanî mamoste, ana jî ciwanî. Kesê gelek kesê ku bîst heka navê de nînin, gelek kesê nêka kekên me, xwengê me yê mezin. Wan tevî pêşengî kirin karî da zêdetir. Û gotina wî bû, komje gotiye lêborîna te dixwazim lê parêzertiya te naxwazim. Qebûl nakim. Kurd hene zêde parêzertiya min bikin, kesê ku bikin hene, wan dixwazim. Ev yê jî gafekê bû, çend me şûn da 91î da piştî vê yekê ew zagon ji holê hat rakirin, piştî ku hat rakirinê ew qedexe kirin rabû. Ew dem piştî wê gelek kesa bi rastî li ser zimanê kurdî tavrekî nîşan dada. Em hatin 1000 û 2010 2010. 2009 de gelek kesa tavrên tavrên em bêjin şexsî danin ne ku danin. Em bêjin kî Selahattin Korkmaz parêzer bû, axaftin kî kiribû, ji wê axaftinê dat sûcdarkirin, derket dadgehê, ew axaftinê jî kurdî kiribû, li dadgehê jî got ez tercûman dixwazim. Heya tercûman her dirûşmê di kêleka wî rûnişt. Dadgeh çi got wê jê vegerand. Me biya bixweste. Cara yekem di dadgehekî de bûya. Çend kesên êka jî, tiştê ku ez çend kesên êka jî bi zimanê kurdî rastî parastina xwe dan. Lê wek tabirekî siyasî zêde nehate rojevê. Di doza KCK'ê de ku bin dozên KCK'ê de 2009 ku dest pê kiribûn operasyonê wê, 2010 de gava dest pê kir, bi rastî jî kesê dihatin darizandin gotin kî em ji bo mesela Kurd û Kurdistanê tên darizandin û sûcdarkirin. Ne ji bo ku sûcekî me kiriye. Me kiryarekî nêka nîne. Em siyasetê dikin wî warê de. Siyaseta me jî yek jê jî ji bo zimanê kurdî, ji bo zimanê me ye ku hebûna me ye. Em dixwazin qismekî parastina xwe bi kurdî bikin. Bijî. Vêya jî bi me re, bi parêzerê xwe re jî par dikin. Qederê sî rûpelî bi kurdî parastin kî hat amadekirin dê ev ku em bêjin çawa be weke pêşgotin kî be. Pênc kesa, pênc kesa, ji nava de pênc kesa ew ê vêya bixwendin. Berê ga, berê wê em çûn dadgehê, bi serokê dadgehê re min xwe digot kî çend kes wan ew ê zimanê kurdî axiftina bikin, em tercüman dixwazin. Got ez bi serê xwe nikarim qerar bidim wê demê. Di destpêkê de jî ser navê girtiya yekî berdevkî wan ji dadgehê re bi zimanê tirkî vêya îzah kir. Dadgeh ew qebûl nekir. Lê belê kesên di wê salonê de bûn. Ez bawer im gelek kesa ji wan haya wan ji ew kê tune bû ku 40 sal berê Mele Abdullah di salonekî dadgehê de gotiye ez li vir im. Hemû ya gava navê wan hat xwendinê gotin em li vir in. Roja nêka di rojnameya de, hinkî rojnameya de, di manşetê de ew derkete. Qala dozê hat kirin bi manşeta ez li vir im derket. Teveka êdî pişî wê we li vir im. Êdî dadgeh jî te digihîşte kî we li vir im, zane kî ku bêje kî we li vir im, peyva wê we fehm kir kurdî fehm kir. Qederê du sala me ber hevdu da. Demekî dirêj mehkeme mîkrofonê wan digirte. Gava ku pirsekî dikir, bi kurdî dest pê dikirin, mîkrofonê digirtin. Di serî de ew pênc kesa metnekî bixwendina, lê belê berteka mehkemeyê hemûya tavrekî nîkan nîşan da. Hemû girtiye gotin ki em hemû em ê bi zimanê kurdî parastina xwe bikin. Wek tavrekî siyasî da. Em jî alîkar bûn. Wan re ji ber vî zimanê. Tenê li vê derê na li Amedê na dozên êka Stenbolê û bajarên êka jî hîn di Amedê hinkî dozên êka de jî gelek kesan vê tavrê nîşan da ku em zimanê kurdî ve nîşan da. Dadgeh vêya qebûl nekir. Wan jî tavrekî nîşan da ku em qebûl nakin. Demekî dirêj dewam kir. Em bêjin çend meha vêya û piştî ku dewam kir min nava xwe de fikirî, min nava xwe de fikirî me got kî em ê tercümanî bikin. Muwekîlê me gava rabûn kurdî zimanê kurdî axivîn parastina xwe kirin, em ê bêjin kî bi kurdî goveya em ê tirkiya wê em ê vergerin. Em parêzer vegerin. Wê çaxê mikrofona me nabigire. Me demekî vî hawê dewam kir. Ewro kîja muwekîlê me be, em bêjin bi zaraveyê zazakî be, dimbilî be, ew kesê kevalekî me ku dimbilî baş zanibe, parêzer kîja valê me wê vergerê dikir. Kurmancî be yek ji me yê kurmancî baş dizanibe wan vergerê dikir. Lê kesên hinkî girtî ji wan kurdî nizanibûn, asîmle bûbûn. Kurdî nizanibûn. Yek du roj wan re di hepisxaneyê de fêrê kurdî bûn û tavrekî nîşan dan. Heta yekî duyayê me got kî dibekî tu nikarî xwe baş bînî ziman, parastina xwe baş bikî, got na ev heqaret li zimanê me ye, li hebûna me ye, em ê tavrekî vî hawî deynin, em ê bi kurdî xwe. 2012 de heta 2012 vî hawî meşiya. 2012 gelek kesan di demekî nêz de ji xwe 10 sal berê greva birçîbûnê di girtîgeha de çêbû. Talebkê wan yek jê jî parastina zimanê kurdî bû. Parastina zimanê dayikê bû ya navê bû. Grev pêş ve çû êdî grev hatibû dawî. Teklîfkî qanûnê hat amadekirin. Bawerim wê çaxê ez jî serokê baro bûm yan fikrim ji min jî pirsîn ama ne gor dilê me bû jî ama li alîkê nêka jî grev hebû. Însan ber mirinê diçû. Yan cikî de gere ew bi grev jî bi dawî bûna. Veya di cih dibêje li gor zagonê cî kirin. Berê hînka çi hebû tê de usûlê de cî hebû kesê ku bi tirkî baş nizanibe tercûmeyek jê tayîn kirin. Lê belê. Zagonê dike hevokî nêka peyv kirin ku kesî ku bêjekî ez bi zimanekî nêka karim xwe baş biparêzim, wî zimanê jî mafê parastinê didinê di cîya. Dîsa peyva kurdî tê de tune ye. Tune ya kurdî tune ji xwe pey zimanekî dijî tirkî çûyî. Divê kî zimanê dadgehê zimanê tirkî ji xwe peyv bêje. Dîsa divê divê ku kesê ku bêjekî ji dijî zimanê tirkî bi zimanekî din, eger dibe îngilîzî be, erebî be, kurdî be ya zimanekî din, bêjekî ez karim parastina xwe bî zimanê bikim, ew kes ew kes bi wî zimanê xwe tercümanê xwe hazir bike, bi zimanê parastina wî kare bike. Di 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 merhale de kare bike. Yek jê gava dozname hat xwendinê parastina xwe ya pêşî, Yek jî ku derekê wî de ceza hate xwestinê parastina xwe dawî de kare bike, di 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 aşeman de bike. Lê belê îro hîn di di dadgeha de di şeklê pratîkî di her aşemê de her di her merhelê de gava ku tu zimanê kurdî tu bixwazî parastina xwe bikî tercüma ji ser tayîn dikî. Saet xweş. Niha piştî ku vî mafî hate bidestxistin, pirsa min a ya dawî ya bernameyekî pir bi dilê min bû ez bêjim mamoste. Niha Xwe parastina bi zimanê kurdî di çi rewşê de ye? Mesela yek ji wan ez im, min min bi kurdî xeber da dema binçav û nizanim çi. Eva wekî seknek ye, wekî hizkirinek ye, wekî ew e. Niha rewş çi ye gelo? Yanî temam bi tawirekî siyasî ev hate bidestxistin lê niha siyasetmedarê me an rewşenbîrê me an nivîskarên me dema ku tên binçavkirin, tên girtin gelo xwe parastin bi kurdî heye vêga? Xwe parastin bi kurdî heye ne gotine. Lê belê em bêjin welkora serê 2010, 2011, 2012 di wê destpêkê de, em bêjin heta 2014, 15, piştî 2015 li gelek siyasetmedar ku hatin em bêjin şaredar, kesên siyasetê cî hatin girtin pê re. Van piraniyê wan bi tirkî parastina xwe dikin. Lê hê jî hejmarekî ku meriv kare bîne ber çav bike bi zimanê kurdî parastina xwe. Tiştekî xwe jê dikin, mesela em bêjin bi vê xebatekî xetek parêzer heye jî. Em di xelê xwe de zanin kî muwekîlê me tavrekî nîşan da, em gerin bi rûmeta bi rûmet lê binerin. Ew tavreka wî ye çunkî tavrekî siyasî jî kare nîşan bide, kare tavrekî mirovayî li gor xwe nîşan bide. Yani em bêjin yek kesekî oldar li gor baweriya xwe tiştekî gava bêje gerem cê re rêz bigirin wisa. Rêz bigirin cê re. Kesekî tavrekî siyasî dîne bêje kî ez dixwazim bi zimanê xwe. Gelek kesa carna dibêjin malbatê wan re dibêjin. Dibên ya tercüman me ji me naxwaze dirêj be. Tercümanê wê were li benda tercüman be û dirêj be ka tercümanê rast vergerîne vernegerîne. Problemê wiha jî dertê pêşiya me di gotin me. Dibêjin kî ya ku kurdî xwîne dibe kî dadgeh wî bernede. Wê bernede ya jî kesî bernede wina nîne. Li hember vê ya ez jî disekinim dibêjim kî tabreke wa qetîyen wa nîne dadgeh wî çavê nane re ji xwe. Piştî vê saetê em cihê merhalê derbas bûne. Kesî bi kurdî da parastina xwe bi tirkî da. Ev yek tavrekî, tavrekî li gor xwe ye, li gor dilê xwe ye. Wî hawî. Ama piranî em bêjin kî bi kurdî dibêjin dide na. Wê rastî ne ama gelek kes hejmarekî jî qenc hê jî bi kurdî parastina xwe bi zimanê kurdî dikin. Mamosta mala te hezar carî ava. Mala te ava tir. Programekî gelekî gelekî xweş û bi fêde bû. Pêdiviya xebatên kurdî, projeyên kurdî, televîzyonên kurdî bi projeyên bi vî rengî heye. Mala te hezar carî ava be. Peyvên te yên dawî jî dikarim bigirim. Ez li vir im. Ez li vir im. Pir xweş bû. Saeta te xweş be.